Qonaxa rizgarkirina gundewarê Serê Kaniyê ji kampaniya ku YPG'ê bi navê Şehîd Rûbar Qamişlo dest pê kiribû bi dawî dibe û di encamê wê de hemû gundên herêma Serê Kaniyê ji destê DAIŞ hatin derxistin. Gundên sereke wek Mebrûka, Til Xenzîr, Dehma û Rawiyê pargehên giring bû ji DAIŞ re. Herwiha di vê kampaniyê de Lîwa Et Tehrîr yê bi ser Artêşa Azad ve bi awayekî biçûk beşdar bû li gor YPG'ê yên ku sînorên parêzgeha Hesekê derbas dikin û nêzî Nistel û Silûk dibin. Vê hemlê de zaten berdewam e. Hinde cihê dijî mayne. Em ê xwîna herê xwîna heya xwîna xwe ya dawî jî em ê şer bikin. Heya em Rojava rizgar bikin daxwazî serokatî, daxwazî gelê xwe. Em sinira kantona Cizîrê de derketin em ji bo Til Ebyadê diçin û em bi xwe jî diçin. Em nasekinin. Heya çete Rojavayê xilas nebe em nasekinin. Ev ji rastiya xwe ye. YPG û hin welatî ji van gundên rizgarkirî tevlîhev dibin û têkiliyên mirovahî di navbera wan de peyda dibe. Her wiha li pêş kamîreya Orient News van gundiya pêdeviyên jiyanê ji YPG'ê dixwestin wek xwarin û vexwarin û çixaran û ev gundî hêvîdar in ku wê rewşa wan piştî şikestina daiş li vê herêmê baştir bibe. كان به هنا داعش ساكن بالقرية. DAIŞ li vî gundî bû û reftara wan gelkî sert bû, şêla olî ve, şêla jinê ve. Em koçber bûn dema ku şer çêbûbû. Em hêvîdar in ku aramî û hedan bi derbasbûna YPK peyda bibe. Ji ber ku gelek gundên ketine destê YPK de jiyana wan baştir bûye. Rizgarkirina gundewarê Serê Kaniyê û Rojavayê Kantona Cezîrê pêngavek mezin e ji bo misogerkirina cografya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û di rojên bê de Berê şervanên Kurd bi aliyê herêma Girê Spî ye. Azad Waşûkanî Orient News, Serêkanî.